Dem baş bînerên hêjayên kenala Badînasat, xoşhal im ku ez Dilovan Hesen hatîme xizmeta bo pêşkêşkirina xeleka evro bername wê rojane bernamê Êvara Badînan. Bo vê xelekê jî me bi fer dît em babetekê destnîşan bikin ku ew jî dîrok û kulturê Şingal digel mamostayekê zorberêz dê danûstandinê ser kin û ew pirsyarên dihêne arastekirin dê tewerê evroyê bi bernamê Êvara Badînan bit. Destpêkê jî dîroknivîs û rojnamevan Rostem Şingalî mêvanê me mamosta tu bi xêr bî. Spas memnûn televîzyona Bahdînan. Spas xweş. Mamosta eger wekû diyar ku babetê me evro dîrok û kulturê Şingal. Giştî em ê ser navê Şingal cihê wê cografî ser pêkvejiyanê şêwekê giştî em ê ser Şingalê evro danûstandinê bikin. Heger pirsyara kem bikin. Belê. Wekû nav, navê Şingalê têkistên dîrokî de bi çi awa hatiye, bi çi reng? Belê, spas. Nisbet Şingalê em dê behsê wî bajarê kin. Bajarê kevintirîn bajar ji bilî Hevlêrê li Kurdistana Başûr Şingal e. Ji Silêmaniyê kevintir e, ji Duhokê kevintir e, ji ku qezayê dî jî Zaxo hemiya kevintir e. Dîroka wê vedigerê berî 6028 sala Şingal hate avakirin. Ew 6028 sala gelek guherîn li ser wî bajarî hatine. Berî hemî em behsê navê wê kin. Erê rast e navê wê Şingal e, Jengar e, Sangar e. 11 nav hene me mecal nîne, wext nîne ez dibêjim em behsê hemiya bikin. Bernamecê me berfireh e bes em dê bi kurtî bêjin. Navê êkê Şingal ji çi hate? Şeng al, şeng şeng û şox bi şingalî dibêjin spehî ya ciwan e. Al ew teref dibêjinê el teref bi erebî dibêjinê el teref cemî cihê ciwan cihê spehî. Navê dê Şingalê heke te got Şingal dîsa şeng dîsa ciwan e spehî ya al yanî elem wextekî paytextê îmareteka kurdî bû wextê Mîtanya elema wê geleka yanî ala wê geleka ciwan bû digotinê şeng al şeng ew ale spehî. Navekî dî Şingalê heye Em bênê hindek dibêjin bi herfa ram, şîn, şingar, şingar, ne şingal, bi lam. Ew şingar ji çi hata? Ji şînkarî hata. Şînkatî zîraa bi erebî û kar em bêjin emel, el emel zîraî. Şingala bernyasa bi zîraetê berî 4000 sal çandin û zîraetê şingarê dest pê kir. Hekem bên navekî dê wextê mirov çê Silêmanê ew nabêje te Şingal û Şingar bêje Jengar ew dirist e ew tiştekî mîjûyî ye Jenga ji xwe hate ewa jeng bi erebî bêjinê seda wextê payîzê baraneka geleka bi hêl bê havînê pêşeş heyva baran nehate Çiwayê Şingalê asin tê heye. Ew asin jeng digirê, jeng. Jeng digirê barana qewî wê jengê tînê xwarê dibêjinê jengar. Hekem bêjinê navê dî Sangara. Bi zimanê Somerî Sangara ji çi hata? Ji agirekî berdewam. Wekû Bavagurg li Kerkûkê ew ku delîleke ku neft li Şingalê hebû Rast e ji deh cihan neft li Şingalê heye. Êk ji wan li Qendîlê agirekî berdewam bi gotinê navê wê kirin Singara. Em bêjin meselen dîsa Sengûra, Sengûra ew jî navekî mûjêr li ser Şingalê. Hindek bi lehca babilî, bi zimanê babilî navekî di dibêjinê Sengar, Sengar ew bi xwe Melîkê Aşûrî hata, melîkek bû, navê wî Sengor, Sengor bû, navê wî kire Senger, ew hatibû wêrê, ew nave lê kire. Em bêjin dîroka Şingalê, me got berî 6028 sal e. Şingal kengê bûye qeza, sala. Mamosta em ê behsê wê çendê bikin lê destpêkê me diviya Bi dîf babetê ku navê Şingal çi hatiye, cenabê te amaje bi gelek şêwan da ku navê di tekstên dîrokî de hatiye. Belê. Teman dem de dîsa tekstekê diyê dîrokî de wisa dite diyarkirin ku li serdemê Tofana Nohî Melik Sencerî ku Melik Sencer kurê Melik Şah Edlibî daxwaz ji kurê xwe kiriye biçite Şingal bibite waliyê wêrê. Yanî wî demî serdemê Tofana Nohî tekstê dibêjin navê Şingal hebûye. Yanî Dîtina te bo vê çendê çi? Wekû zanîna me wextê Nebî Nuh Şingal nebû û wekû mîjûnivîsê ereba divên Şingalê bikin bajarekî ereba. Bes mîjûnivîsê derve wekû Cêmês wekû Rabin me xwendiye gelek bo min jêder hatine Swîdê dibêjin ew dibêjê. Nebî Nuh gota, ev mîjûnivîsê li erdbijêr Sinnuncara eleyna. Ji behsê sincar kir, peyva sincar. Sincuncara eleyna sinnun zalama, zulm li me kira. Ev wenî ne. Boçî? Nebî Nuh nizanî erebî û ereb nebû. Nebî Nuhî aramî bû, berî 40,000 salî bû. Erebek nebû ca we bêjê ev tiştekî ney durist e. Ew sencar ji çi hate? Ji sencar hate wek te kerem kirî, Melîkê Selcûqiya Sencar hate wêrê navê Sencar bû navekî wisa danî heta Sincar bû Sencar bû Sincar. Belê mamosta gelek cara jî raya giştî gelek car ca di nava civakê de bêjin Şingala şewitî yanî aya di aliyê dîrokê de di aliyê akademî de tiştekî wisa ye ku navê Şingala şewitî yan jî hema xelkekê ji ber wan derdestiriyê bi serê Şingala hatî be. Na eva tiştekî dîrokî ye. Nimûne hene. Nimûne heye ez ê nimûneyê bo cenabê te bêjim bo bînera bêjim 883 berî mîladê yanî berî 2800 û em hesab bikin 2800 û tiştek sal melîkekî Aşûrî hebû dana eded şemsî sê û berê Aşûrî nêzîngî Şingalê mintiqa Mîsil min destê Aşûriya de bû hat Xezo hebû berê bajarek bo bajarek, qebîlek bo qebîlekê hat xezwa Şingalê kir. Wextê xezwa Şingalê kirî, Şingalê bi xwe 400 mal bûn li minteqa Bircê bûn. Xelkê Şingalê pê heseha ku Melîkak û Silahê qewî hene û Melîkê wan gel wan hate xeza wan ku welahî ev dê me hemiya kujin rabû xwe li kîrê kirin Sûra Romanî. Ew Sûra Romanî Ew zivirê berî 3300 sala, dirêjehiya wê 3000, 3000 metr û 300 yanî sê kîlometr û 300 in. Xelkê Şingalê xwe li wêrê kirin, erz û eyalê xwe hêlanin li wan 400 mal hebûn. Ew melîk rabû wefdek virê kir got here cakê ka çi Şingalê heye em dê çina Şingalê xezû kin. Hat berê xwe dayê xelkê Şingalê li wê sûrê de ye. Hindek aqildara got ev melîk dê ê dê me hemiya kujê. Qehfkêk sera cumcuma kulûx derê xistin ji nav gora, ji nav qebra, em bêjinê gor, ji nav gora, ji nav qebra ders li dora Sûrê kirin. Wextê ew wefd hatî seh kirê ku ev çi mirov in e, ev alemê dikujin, serê di wan li ser vê Sûrê danîne. Tirsan, gelek tirsan, zivirîn. Wan çi nebû, silahekê wisa nebû. Bes ew xita bêjne herb û xêda ew bo parastina xwe zivirîn gotina melîkê melîkê xwe Got, Cenabê Melîk, em çon miletekî li wêrê alemê dikujê, serê wan li ser dora Sûrê daniye. A, got, eva ne, xwe nêzîkî wan nekin. Wan sîlahek heye, kes nizanî çi ye. Rabû çi kirin? Çon bircê, Şingal hemî li mintiqa bircê bû. Naka birc maye bes xera kirin. Wextê 75ê xera kirin. Rabûn çon Şingal, erz û eyal derê xistin û Şingal hemî şewitî sot. Sotin bi agirî heta noke dibînê Şingala şewitî. Ev dîroka Şingala şewitî ya. Belê mamosta te behsê ku hebûna xelkê li wêrê bi dîsa emrê Şingal ku wek cenabê te amaje bide nêzîkî 6000 sal e. Mane cihekî gelekî kevnar e îhtîmala ser astê Rojhilata Navîn jî. Belê. Dîsa hindek jêderî dî amaje bidin ku 1075 yanî em şên bêjin nêzîkî 1000 sal e berî 1000 sal e. Belê. Bêjin nêzîkî 35,000 mirov li Şingal jiyan yanî eva bo me diyar kir Ku ji kevin de bi hezaran sal e xelkek wî demî ku nêzîkî 30,000 mirova gelek bûyne. Wî demî gelek. Aya boçî wî demî Şingalê wisa biha hebûye ku dîrok. 1075 wek te amaje pê kirî cenabê te, rast e Şingal 30,000 heta bi 35,000 mirovî tê de bû. Ji kîrê Şingal dest pê kir avahiya Şingal, mintiqa Şingal dibêjinê tê Eyn Tellawî Sîno nêzîkî Til Ehfer e, du gundîn mezin in, heta tu çî derê Şilo, bin quntara çiyayê Şingalê, ev hemî avahî bû. Hemî avahî bû, 30,000 mirov li wê li wê erdî de dijîn û xanî û avahiyên xwe ava dikirin, ew rast e ew. Belê mamosta dîsa em behs bikin ku wextê em bêjin Şingal wesa tê te pêşev ku yanî ola Êzdî ye. Wekî diyar ku Şingalê jî cihekî taybet li dev Êzdî heye. Êzdî û Şingal cihek nayêne dabirandin. Belê durist e. Eger em behsê yek ji wan pertokên ola Êzdiya bikin ku gelek girîngî ji aliyê ayînî ve pê tê de dan, Mezhevareş e. Aya di vê pertokê de çawan behsê Şingalê hatiye kirin, çi şêwe wesfa Şingal kiriye? Wekû min xwendiye ew pertok ne Mishefa Reş bi tenê ye, Celwa jî heye a Êzidiya û Mishefa Reş. Her du pertokên pîrozên Êzidiyan e. Min ew çi behsê dîrokê wisa berfirehî nake. Ew her du wekû zanîna min ew pertok ser tekstê Xwedêperista Êzidiya. Êzidî Xwedêperist in. Dibêje Xwedê êka, bê şirîk e, bê heval e. Dibêjin. Heke êkî xwe mihtacî te kir, şûla wî biqedîn. Ev tiştê wekû nas, wekû Yanî pitir aliyê ayînî ye, ne aliyê dîrokî. A, wekû zanîna me ev e. Behsê mintiqê îzê de hate kirin, bes ke nav. Mesela Şingala, mintiqa Şêxana, mintiqê Dîna ê di mintiqê ê hindek îzî li Diyarbekirê bûn, hindek li mintiqê li Sûriya bûn. Bes ke têkistina dînî ye bitir, wekû kîtabeke dînî ye. Belê mamosta her me amaje pê da ku şikevin de jiyan li Çingal hebûye mena wê yanî jiyan berdewam bûye mirin hebûye şikestin û şer û ev tişte hebûne wate yanî meqber an jî gor mezar mezarên kesên nav û dengên dîrokî mezarên ayînî li Çingal hebûne kevintirîn mezar kîçkîn ay ev mezarên wê rê heyî wata wê çendê dit ku ew xelkê wê deverê bûne. Mezarê Şingal zaf bine. Mezarê nav Şingal em dê hindeka jê bêjin me wext nîna em gelek gelek in a. Êk ji wan mezarê Mam Harûn e. Du kêlometra başûrî Şingal e. Herçê çê Şingalê dibêhnê. Ew eşîra ki dibêhnê eşîra Canqula dibêjin mezarê me ne. Gorê wan, qebrê wan in wê rê vedişêrin. Êdî mezarê Sit Zeyneb, Sit Zeyneb, û bi xwe du Sit Zeyneb hebûn. Sit Zeyneb a piçîk, Sit Zeyneb a mezin, Sit Zeyneb Soxra el Kubra. Ev êkê eşîreke dibêjinê eşîra Baba. Ew jî gelek dikevnine li Şingal de. Ew Sid Zeyneb hat wextê sebaya wextê dewleta Emewî û em dîsa bêjin wekû Şîa û Sunne dîsa tiştekî wiha çêbû. Hat li wê re bonîn da çine Sûriya. Wê Zeyneb Sora emrê Xwedê kir gora wê nokel wêrê ye bes bedaxa we Daiş xera kir ew Sidne Zeyneb. Ew Zeyneba dî a mezin noke gora wê li Şamê ye. Ev nisbeta vî mezarî. Mezarê dî ew mezarê di me heye mezarê wêla de. Ew bi erebî navekî wisa li ser kirine wêlada yanî weled, ewlad, ew bi xwe du birayê êk in e. Ev her du bira mewcûd in gelek xelkê Şingal hemiya dîta dibêjinê mezarê wêlada ev her du mezar binemala Zeynel Abidîn in. Binemala Zeynel Abidîn in. Em bêjinê mezarekî dî mezarê Pîr Zeker. Ew bi xwe navê wî ne Pîr Zeker e, me wî Zakiridîn e, Îmam Zakiridîn. Wî ji eşîrek heye dibêjinê Babay Pîr Zeker, noker Şingalê ne hatine vêrê aware bûne. Ew vî mezarî parêzin micêwrê wan ê şûwiya. Êdî em bêjinê mezara Qember Elî. Qember Elî ew bi xwe eşîra Ebdo Elîya ye, eşîra me ye. Ew navê wî bi xwe ne Qember Elî ye, Ebû Talib Qember heta digihê dîsa Zeynel Abidîn binema yanî heta digihê Îmam Elî Xwedê jê razî bê. Belê mamosta dîsa jî em behs bikin ku ji aliyê siruştî ve ji bilî ku ku mezal hebin aya tête gotin ku li serdemekê ji aliyê topografiyê şêwê Şingal siruştê tebîetê gelek av lê hebûne, robar lê hebûne, şînkatî lê hebû lê niha nayête dîtin. Yanî ev guherînê ser Şingalê de çi bûn? Bes bibore ez mezara temam bikim. Mezarê bisilmana ev ê ne bi Şingalê ê dervê Şingalê kîna Şerfedîn Karibxêr mezarekî pîroz e dev Îzîdiya ew dikevê devera Şemalê dibêjinê tê li bakurî çiya Şingalê. Mezarê di mezarê Amadîn mezarê Amadîn ew û Melîk Fexredîn û mezarê Bêjnê Reşka, ew jî li devera Şemalê ne û mezarê Pîrê Ewrama heye. Mezarê Şerfedîn me got ji hemiya pîroztir e û ew jî noke li destê pêşmerge de ye, pêşmerge diparêzin. Mezarekî dî îzî em neşên hemiya bijîn, gelek mezar hene. Evê mamosta merema min evê ji aliyê ayînî û ji aliyê dîrokî ve ji hemiya pitir bi nav û dengtir û giringtir. Belê, ha vana. Simaîl Bek heye. Smaîl Bek li rexê Şingal ve ye nav bajarê Şingal de. Belê mamosta peywendiya gel me de em dê peywendiyekê wergirin û zivirine ser babetî. Belê Sîdra kerem ke. Dem baş. Baştir serçava gele bi xêr. Kerem ke Sîdra. Xêr hatina mêvanê te dikem. Gelek spas memnûn im spas. Sebaret babetê ye jî rastî babetekê cihê xwe daye û destxweşî li we dikem bo vî babetê wisa girîng. Spas sax bî. Rastî yanî karesata Şingalê dîrokeka bi navûdeng e û dîrokeka zêde mezin dest bi xwe ve girtiye. Û hîviya zor tişt bêne fikirin wekî peyker bo van karesata serê Şingalê de hatî, peyker bêne fikirin cihê dilxweşiya me ye. Rastî dan tu cara Sidra Xan eger babet evro îhtîmala pitir aliyê dîrokî û kulturî ye heger cenabê te pêşinyarek yan jî pisyarek hebitin ser aliyê dîrokî yê Şingal ku em pêşkêşî mamostayî bikin. Ê wela sebaretekî pisyar min çi pisyar nîne tenê vê min diya destxweşiyekê li we bikem û karesata Şingalê dîrokeka zêde mezin ya bi xwe ve girtî. Baş e, gelek spas Sîdra Ya min Xan ev ku dîroka tu. wisa mezin nehête ji bîr kirin. Gelek spas ku tu di gel me de beşdar bûyî pê xweş bûn. Mamosta. Spas bo we û vê derfetê we da min, min çi ez daxilî bernameya we be. Gelek spas Sîdra Xan. Belê kak Mahir kerem ke. Elo kak Mahir. Alo. Kerem ke kak Mahir. Alo şonî başî. Serçava diyare hevala nav xeletê de min heger dengê te bilind bit da em şên pitir danûstandinê bikin. Aha baş e baş e. Ez ez xwişkên te bernameyê te dikim û wekî bernameyê te çekim. Spas xwişka ezîz xizmet de ne. Kera we ser keltûrê şînol ya bû eva keltûrê wan keltûrekî ne cawaz e keltûrê wan Belê. Wekî kurdan kurd çawa çîn ez jî wisa diçim keltûrekî baş wan heye. Belê. Elo. Diyar e peywendî digel me de nema bi lêborîn ve. Elo. Elo deng durist nayet heger. Dengê dengê be kêşeyek ya çêbû ê dengê be hate min. Belê berdewam be em guhdar in. Ê ez hez dikim ê ez xelkê Şingalê Şefî Egala deng min ê eve Şefî Egal ne beşnawe ye nê Şefî Egal ne we ye. Belê. Elo. Belê hevala ja merema te geşt di berdawiya bernameyê de em dê danûstandinê ser wê pêşniyarê jî kin. Bihar gel me de kerem ke. Êvara baş. Êvar baş ser çava sax bî kerem ke. Belê ez bi xêr hatina mêvanê te dikim, dest xweşî li programê te dikim. Spas navî spas. Rastî dîrok û kulturê Şingalê rastî ciyê me hemû kurdekî li cîhanê ciyê dilxweşî ye. Çunku em kurd bi kultur û bi bi dîrokê hatiye nasandin. Bo nimûne Şingal kurdê resenê Kurdistanê ye yê başûrê Kurdistanê. Em xwe xweşhal dibînin ku bo nimûne kurdekî êzidî û biraderê kurdekî me yê bisilman bes yek bin her du beramber yek Hîç ciyawazîya nîye bes tenanet cil û bergiyan ciyawaz e. Bo me ve zor dilxweş e ku cîhan bê dîtin ku birayê êzidî kurd bê resen in û Koçka Spî jî bê bê dîtin, Enqere jî bê dîtin û hemû dinya bizanîtin kurd bê me yê êzidî kurd bê resenê başûrê Kurdistanê ye. Em xwe dilxweş dibînin rastî kulturê kurd êzidiya kulturekî gelekî ciwan e. Gelek gelekî li me ciwantir e, li başûrê Kurdistanê li me bira misilman ciwantir e, li kurdê kirdûrê aşûrî ciwantir e. Em destxweşiyê lê dikin, rastî resanekî ciwan e. Destxweşî ji xêrhatina mêvanê te dikim. Min hîç pirsiyarî ne çimku kurd e û înşallah Kurdistanî ne û dê ê te ser Herêma Kurdistanê û Şingalî jê te azad kirinê û hew xwişk û bira destê tîrorista ji ve bêne nav malbatê xwe û serê xwe jî dê danîn bo û şehîdê berêz yê bira û xwişkên me di Şingalê. Warxan em jî gelek destxweşiyê te dikin ku tu beşdarî bernameyê bûyî hêviya berdewamiyê gelek spas. Belê kerem ke kak Şakir. Şakar gel me de. Elo kak Şakar. Ez demê we baş im. Baş im bira. Baştir serçava. Kak Şakar eger zehme nebe dengê xwe piçek bilindtir bike em guhdariyê bikin. Elo. Bira ez dest xweşiyê teşekkür bernameyê we dikim. Bernameyekê cihê xwe de ye yanî ku ev e ev e kurdê bi rastenê bi me ne û em dizanin karesateke mezin a bi serî de hatî û em jî pêşmergeyên ki li mihwerê teleskop Ev xebateke kêm bû vî bi vî miletê xwe bi welatiyê me yê serfiraz bî tu bi êmnayî bijî tu bi rehetî bijî. Pirsiyara min ji mamosteyê ew e erê ka cewazî mabeyna we û misilmanan de li Şingalê erê ka yanî ku îtîfaqa wan çawa ye miameleyê wan gelek çawa ne nisbet ayînê me çimku ayînekê jê cewaz e û her du ka pê dikin pêk nakin min bawer e pê dikin jî bes heke rûnkirinek da bes ver ne gelek hez dikim. Belê kak Şakar. Me merema te gehişt eger te pisyarek dî hebit eger ne em supasiya birayê xwe dikin. Gelek supas ku tu digel me de beşdar bûyî gelek supas. Mamosta pitiriya hevalêt ku peywendî digel me de kirî tekezî ser yek xalê kirin ku êzdî kurdêt resen in. Em dê di dirêjiya babetê de êne ser wê jî ka zimanê êzdiya, ayînê êzdiya, danostan û hemî kurdî ne lê Libsê wan evro an cilûbergê wan hatiye guhorîn. Lê dîsa jî behsê Heval Şakar behsê ciyawaziyê dikir navbera. Ew kesên ku li Şingal dijîn aya hest bi cewaziyê tê tekin aliyê pêkvejiyanê em di ser wê jî rawestin dirêjiya bernameyê de. Lê em li behsê wê çendê dikir ku hebûna şînwaran dîsan jî em e pisyar kirê telefon berdewambûn me got aliyê dîrokî ve ku hate gotin av hebûn, rûybar hebûn, siroştekî dîbûn ne ev siroştê niha yê Şingalê hatiye dîtin. Aya ev guherîne çawa çêbû ser qeza Şingalê? Berî em eke destûrî bidê me ez behsê şînwara bikim kurtî. Heger gelek kurtî çi? Gelek kurtî. Şînwar gelek tê hene. Belê. Û kevintînî şînwar ê bêjinê Qesr Kaxanî li minteqa Xanesorê, li devera Xanesorê şîn û ew dizivirê berî 6700 salî û şîn û şîwannivîsê dewletê ecnebî min xwendiya jêder dibêjin şînwarê Qesr Kaxanî Mantiqî jî şên bêjin filan derê ye. Me heye meselen cihekî dî şîn wa em ê bi kurtî bêjin sêgirka. Noke navekî ereba serê dibêjinê therata. Ew bi xwe ne therata ye, ew bi xwe sêgirka ye. Sêgirka çi ye? Berî 2700 salî eşîreke dibêjinê eşîra Beşka ew li wêrê dijîn berî noka. Ew sêgirka Melîkê Aşûrî Qarcal gora wî li wêrê ye. A hindek dîroknivîs nizanin ka çawa ye. Bes ev jêderên ecnebî dibêjin Melîkê Aşûrî Qarcal li wêrê ye. Me cihekî dî mî jî şînwarê yê giring heye dibêjinê Girê Reş. Ew Girê Reş rojhelatî Şingal çar kîlometre ye. Mamosta siruştê Şingal ku eve me du car terkêzî ser wê çendî. Siruştê Şingal çawa bûye dikevin? Siruştê Şingal eke em bên behsê ava wê bikin me du kehniyê berfireh du me çêl û bibore çêl û êk kehnî me hebûn. Êk ji wan mesela em dê bo nimûne bê kehniya Îlo, kehniya Evdê, kehniya Şêb. Ew kehniya Şêb heta no ke ava wê heye heke tu piçeka dirêhî bikî têl havînê ew dirêhê dipeqê hindiya tezî ye. Me çêl û êk kehnî heye. Me du rîbarê di mezin hebûn. Êk ji wan dibêjine Menteqa Solaxê, navê wî yê kurdiyê durist bû çî dîroka Şingala kurdî ye. Navê di rîbarê di wan, navê di kehniyê di wan, navê di çiyayê di wan, navê şînwarê wan hemî navnî di kurdî ne. Ji bilî ke hate te'rîbkirin. Mamosta yanî amaje pê da ku pitiriya şînwarên Şingal kurdî ne. Yanî ev e belgekê haşe helnegiret aliyê dîrokî de ku Kurdbûna Şingal pesend dikir. Belê, ekîd. Em behsê ava wê bikin û pişt em dê êna Şînwara bi kurtî. Du rîbar hebûn wekû Dicle û Firatê Noka, êk jê digotinê Eyn el Ehtat el Solaxê dike. Heta noka maye, bes ava wê kêm bûye. Adî dibêjinê dermanê çava el Besta Şingal, xelkê Şingal zanê Best çi ye, nav Şingalê re diçê, nîv beyka Şingalê. Ew feratekî mezin bû, digotinê dermanê çava, ewa ew dermanê çava êkî nesax ba çavê wî ji wê avê Dikirin û sax dibû. Ev her du rîbarên mezin hebûn li Şingalê û ji bilî kehniyê dibe. Noke bedaxewe neman, neman kêm bû, av kêm bû. Mamosta dîsa ve jî eger em behsê Şingalê bikin, aliyê dîrokî de tiştek tê te bîra her kesî ku minara Şingal e. Belê. Aya ev minare Kengî hatiye avakirin? Kê ava kiriye? Bi çi made hatiye avakirin? Eger bo me amaje pê bikin. Em berî wê bêjin du şînwarê giring hene, Girê Reş me got û Tel Hoşî. Girê Reş çar kêlometre heta pênc kêlometre rojhelatî Şingal e. Gireke xwe axa wî ya reş e dibêjinê Girê Reş. Wextê tu çî ji Mîsilê, teban Şingal 120 kêlometre rojava Mîsil e ev mewqeyê. Em dê bêjin behsê wê kin û Em dê ser wê çendê rawestin. Belê. Ev de Girê Reş û me heye mintiqeke de ku xwedan şînwar Telhoşî. Telhoş şînwarê heta ji wê derê ew şînwar birina Methefa Iraqê Bexda hikûmeta Iraqê birin. Te cenabê te behsê minarê ke pirsiyareke bi giring e. Minar 1201 hate avakirin. Berî 814 sal e. 1201 ew minar kê ava kir? Me got dîroka Şingala Kurd e, ew minar jî êkî Kurd ava kir, Qutb kurê Ced kurê Ziyad Zengî ava kir. Wextê dewleta Eyûbî ew walî bû li wêrê, wî ew minar ava kir. Ji bilî wê minarê sê minarî dijî ava kirin. Êk li Mîsilê henoke mewcûd e, êk li Amêdiyê, li Amêdê, cama Amêdê, êk li Hevlêrê dibêjinê minara Çolî. Ew wî walî ava kir, waliyê Şingalê bû. Şingal me got bûye sê cara paytext e. Êk ji wan wextê dewleta Eyûbî paytext bû hetanekî Helebê heta bi Ormiya hemû destê hemû hudûdê Şingalê bû. Vêca çar minar ava kirin. Mamosta ew minare çawaniya avakirina wê minarê yanî ev çendîn sal e ew berxwedan kirî çendîn hêriş hatine ser. Şingalê lê minare hate parastin. Aş çima dihatiye pêkînan endazyariya wî serdemî çi awa bûye ku şe miqawemê bike? Belê, ew minar dirêjehiya wê, bilindehiya wê 20 metr bûn. Noka baranê û befrê û bi erebî dibêjin ewamil teariye û teakul noka 16 mêter mana. 16 heta 15 mêtera mana. Firehiya binê wê 8 mêter in. Bi çi hate avakirin te kerim gelo? Bêjinê Tabo Qilicîrî axeka sojin li tê firna de û kirine wekû wekû blokên piçîk. Bi wê hate avakirin. Ew wekû em bêjin bi erebî dibêjin musebbe hate avakirin. Du dergehî di minarê ne. Li dergehê rexê başûr li ser dergehî nivîsiye La îlahe îllallah. Li rexê dê ê bakûrê dergehî ku rexê dê ê destê bêjin destê rexê rojhelatê dibêje Elhemdulillah. Çê ço minar dîtî dê zanibê ev xwendin. Ew minar dîrokeka geleka giring e bes bedaxewa dîsa bedaxewa DAIŞ têk bir. DAIŞ herifand. Mamosta dîsa me behsê jêderên avê kirê Şingal Kotkevin de hebûyne. Li her cihê ku jêderên avê hebit beramberî wê de çandin hebûye. Ez bawer im hejîra Şingalê di dîrokê de bi navûdeng e. Aye ji aliyê çandinê ve Şingal bi çi awa bûye, bi çi tiştî navdar bûye Şingalê jî? Ne bes hêjîr, tu çi fêqî ya Şingalê bînî, bamê Şingalê, xeyalê Şingalê, heta pezê Şingalê tê te xwe der wî geyayî bixwe, hera sehkê û pirsyara xelkê Şingal, pêsara xelkê vêrê bike ew ê çoyîn Şingalê, tameka geleka xweş jê tê ji wê fêqê wî wek êkcarî bi hêjîra. Hêjîrê di wê îlaca nesaxiya bû. Bamî, xiyar hemî fêqî. Ev boçî ma vêjî egera xwe heye. Boçî fêqiya wî ya bi tam e û fêqiyeka baş e. Erdê wê madek têr hene dibêjin manganîz. Manganîz, manganîz ew egereka ku ev fêqiya xweş bê. Ava Şingalê aveka geleka bi tam a şêrîn bû. Bayê Şingalê, hewayê Şingalê. Heke em bêjin bo çandinê. Çandin berî 1800 salî pembî tê te dihat çand. Pembî çi dikirin? Cilik lê çê dikirin. Eva em bêjinê pêşesazî Şingalê peyda bû. Wextê pembî hebê pêşesazî Şingalê peyda bû. Me got Şingal jî em dê her behs kin, me got asin li Şingalê de hene. Ew asin xelkê Şingalê cotyarê dikine das, dikine ev evê ku çandin pê dikirin, dasê dirûna dexlî û ew me got ew asin û ew îstîxlal dikirin xelkê Şingalê bo van ça bo çandinê. Çandina di tê hebû çî bû? Qesebi sûker. Qesebi sûker berî 700 salî li wê rê hate çand şekir jê çêdibê. Dihênartine hindê bi karwanî. Yanî mamosta cenabê de ev xal ku amaje pê dayî wesa bo me diyar bit ku ji kevin de xelkê Şingalê xelkekê şolker bûye, xelkekê rêncber bûye ku herdem li pêtiviyên jiyana xwe gerê. Yanî ev e çend giring e ku em bawer in niha yanî ta radeyekê em şên wê rexne bigirin xelkê me bi hêviya mûçeya ve tûşî betaliyê bûye em şên bêjin tembeliyê bûye. Lê cenabê te amaje pê de sedan sala berî niha xelkê Şingal ev kare hemî kiriye ji aliyê çandinê ve ji aliyê pêşesazî ve yanî di astekî gelek bilind de bûn. Boçî ev guherîne çi bûne? Ev guherîna wez'ê Iraqê hemî giştî eva li ser Şingalê jî egerê xwe hebûn. Şingal bi çandinê em navû deng bû. Xelkê Şingalê dexlê tête Şingal 2476 rîberê Şingalê yanî meseha Şingal. Şingal sê cara erdê wê qe erdê Behrên e. Behrên dewletek e, memlekek e. Sê cara erdê Şingal hindî erdê Behrên e. Nisbet yanî meseha bêne rûberê wê. Ew dihate çandin hime av hebû, rîbar hebûn. Ew çandin noka heke av çê, bi daxewa Sedam Husên avek anî meşrû'ê Rebî'a bi xwe bo Şingalê bû. Ji ber siyaseta te'rîbê, ji ber te'rîbkirina Şingalê ew av meşrû gihişta Şingalê Rebî'a bû. Heke ew bigihê Şingalê 5 milyon mirov Kurdistana me hemî dexl û danê Şingal xelas nake. Têgeh Seyday Berêz ev giring e. Çandina Şingalê heke bê xudan kirin, dema felah û cotyare bête kirin û avê bibin 5 milyon mirov dê jîn li ser wê çandinê. Mamosta dîsa em behsê cihê cografiyê Şingalê bikin ku got aliyê dîrokê de nimûne serdemê hevirkiya Osmanî û Safewiya em şên bijin serdemê dagîrkirina ji îstîmara Brîtanî û Ferensa heta ku serdemê hikûmeta Iraqê ya berî 2003 jî. Şingalê cihekê dîrokî yê stratejî hem caran baş hem jî xirab hebû bo xelkê ku got geleca bûyîna qurbanî. Yanî ev cihê cografiyê Şingalê ku em şên bêjin pirek e bo navbera gelek heta serdemê Bîladê Şam û heta niha pirek bûye yanî ji aliyê dîrokî ve cihê cografiyê Şingalê çawa tê de xwendin? Ew xwe. Wekû pirdekê ya nabeyna Kurdistana Başûr û Kurdistana Rojava. Giringiya Şingalê ku berî 3000 û 4000 sala dibêjinê rêk û çona gelek devera wextê dewleta Osmanî, wextê dewleta Sefewî, wextê dewleta Romanî her sê li vê rêka Şingalê re çona yanî cihekî sinorî giring bû. Bazirganî tê de hebûn, çandin tê de hebû, çon û hatin tê de hebû. Xelkê wê jî zîrek bû, çandin dikir û bazirganî dikirin. Şingala pêşkeftî bû. Bes gelek tehde hate kirin li ser Şingalê, li van şerra, li van xezwa. Vêca heke em berê xwe bidenê, meselen giringiya Şingalê. Aliyê dîrokê de belê. Giringiya Şingalê me got ka zinatê hew, ka ka maadin. Maadin me got êsin, asin, mexnenîs, potasyum, karbonat, kalsiyum li Şingalê de hebûn. Me got Şingal sê cara bûye paytexta, em şên bêjin bes belkî me wext nîne em her çawa bêjin. Şingal madenek tê keşf kirin, Îngilîz navê wî kirin maden Sincarî. Ew kanza maden noker Stockholm diraseta jêder dixwînin çi maden e, ew çi ye ew kanza. Tu çend dereca germihê bîrî wî kanzayî ew naheliyê û çend dereca sermayê Ew na yanî ma yanî kanzakî wisa yekem kanzane li dinyayê hata hate dîtin li Şingalê. Merselê ku muhît yanî bazinê erdê hate pîvan li Şingalê hate pîvan. Muhît el kure el erdîye temme tehdî muhît el kure. Senter bû ye. Senter bû bizabt senter bû a. Yanî mamosta te cenabê te amaje pê da ku Şingal pira hatinûçûnê bûye navbera welatan de. Her dîsa navbera serdemekê de ku karwanî hebûn cihê bazirganiya niha karwanî bûn. Teman dem de axa Şingalê axeka dewlemend e. Ev e hemû bûyne eger ku xelkê Şingalê vê çendê îstîxlal bikit. Yanî ji aliyê rewşenbîrî û fikrên ciyawaz û fikrên nî karwanî çino tên. Dîsa ji aliyê madeyê ve ku axa wê bi xwe mifadar e. Yanî heta niha xelkê Şingalê çi mifaş Şingalê bi xwe dîtiye. Heta noka jiyana wan li ser wê erdî û ser wê çandinê bû. Me çi tiştê pêşkeftî nebû li Şingalê, sinet û memel û tiştê. Boçî? Cenabê te amaje pê da ku li serdemekê berî sedan sal e Şingalê pêşesazî hebû. Piştî dewletê erebî hatin çêkirin, meseleka te'rîbê hate çêkirin. Ew te'rîb sebeb nehêla Şingal pêşkevê. Hekem hezkîn bi cenabê te behsa te'rîbê jî bikin ka çawa û kengê çêbû te'rîb. Hekem bêjin dibêjin wextê Seddam te'rîb 75ê çêbûye. Wenîna Şingal sala 1850 te'rîb çêbûye. Berî 165 sala. Çawa? Dewleta Osmanî hukm li mintiqê himî dikir, mudîr emlak dibêjinê ra qerarek derê xist, biryarek da gotî ew erdê Kurdê Şingal çi Êzîdî çi Bisilman dan Erebê dora. Dora Ereb. Hekem bên merhela duwê ji te'rîbê dest pê kir. Me 1913 û bi wê nîşanê te behsê kultorî kir. Ez zanim te behsê Egalê ya. Egal bo çi hat û. Mamosta berê em behsê kultorî bikin ku cenabê te amaje bida Şingal gelek hatiye te'rîbkirin. Belê. Bo çi pitiriya hêzên hêrişên têne ser deverê texsîskirîna taybet çine ser Şingal aya Eger dîn e, eger cihê wê cografî ye, zengîniya axa wê ye, Her eger çi ne? Sê eger in. Êk, Êzidî ke kurd in, ew û menteqa kurdî ya û a duwê ke diyanetê wan diyanetekî taybet e Êzidî ya û giringiya deverê me got kanza tê hene, me got cihekî roçonê ye, yê karwanî ye. Ev e sê egerê serekî ku em em çi dibêjin Alem hat xezwa vî bajarî dikir û şer û ew nexweşî bo vî bajarî peyda dikir. Mamosta hindek peywendî digel me de ne em dê berdewam bin. Belê kerem ke kî digel me ye? Belê Cîhan digel me de ye. Cîhan kerem ke. Selamu aleykum. Aleykum esselam serçava gele bi xêr. Kerem ke. Pêşekî xêran tira mêvanê we dikem. Navî spas. Pisyara min ew e ka pîşk mezar girîngtirîn mezar e li Şingarê. Belê. Û zor sipas. Gelek spas bo te ku tu beşdar bû gelek spas. Belê ma her gel me de kerem ke. Elo. Alo merhaba Seyda. Merhaba serçava kerem ke kak Mahir. Alo merhaba. Serçava kak Mahir gel te da me kerem ke. Sağ bî spas. Ez hatina mêvanê te dikim. Spas sağ bî. Kak Mahir. Kak Mar te gul dengê me heye? Peywendî digel me de nema, hêvî dikin dubare bizavê bikin. Belê mamosta dîsa jî me behsê Şingalê bi giştî kir, hevala amaje bida ku ji girîngtirîn mezarên Şingal ku tu şê bi kurtî bersiva dî girîngtirîn mezarê Şingal aliyê dîrokî û ayînî û kîşk. Mezarê giring hene. Ji hemiya girîngtir. Ji hemiya girîngtir ez bêjim Şerfedîn nisbet birayê me Îzîdiya. Mezarekî pîroz e, mezarekî Kelçinê her sal tewafa wî dikin, mezarê Amadîn. Me gelek hene bes te got kurtî bi kurtî mezarê Îzî, mezarê Reşka, em tên mezarê dijî mezarê Sit Zêneb, mezarê Pîr Zeker, mezarê Qember Elî Mamosta dîsa jî her dîsa aliyê cografî ku behsê Çiyayê Şingalê tê te kirin. Ez bawerim di aliyê filklorî de, di aliyê stranê de, di aliyê stranên şerî mêrxasî heta me dî jî bi mixabinî ve ku ku Sala borî ew karesata cerî bir dîsa jî wî çiyayî xwe li xelkê kire xwedan. Yanî tu şê te pê zanî hene ku behsê wî çiyayî bikî girîngiya wî çiyayî çi de? Belê. Çiyayê Şingalê dirêjehiya çiya heke bo zanîn 73 kîlometre ne. Bilindehiya wî 1463 metre ser astê behrê. Bi erebî dibêjin ala mustawa al bahr. Firehiya wî çiyayî 13 kîlometre ne. Ev bi nisbet rûberê Çiyayê Şingalê. Em dê bêjin sinûrê wî çiyayî. Me çi heye li dora çiyayê? Berî himî bajarê Şingalê sinûrê wî iş bakûr va dibêjinê Nîwala Qelaçkê. Iş rojava va dibêjinê tê Qizilkend. Berê Qember Elî bû Şingal hate berfirehkirin. Rojhelat va menteqa Tepa. Iş roj iş başûr başûr va Minteqa Nisêrî û minteqa Şehabî û ew ev hudûd. Bi nisbeta sinûrê Şingalê ê deverê ney bajarî. Mamosta di aliyê kevn de wî çiyayî çend şiyayê berevaniyê ji xelkê Şingalê bikir. Aya. Ew 72 ferman sê ferman li ser birayê me Îzî hatin. Ew wî Şingalê wî çiyayî ew milet parast. Xwe li çiyayê dikirin û asê dibûn û şerê xwe dikirin û mêraniya Şingal, mêraniya xelkê Şingal a bernase bi egît û mêran û xebata mezin a kurdîniyê li Şingalê. Belê mamosta em behsê dîsa tewerekî dî bikin her girêdayî Şingal ku Şingal êk ji wan ciha ku Kurdistan bi giştî em şên bêjin landika pêkvejiyanê ye. Lê dema ku behsê Şingal jî tête kirin hevala jî amaje pê da ku Şingal pêkvejiyan yanî Şingal û pêkvejiyan heval cêm kênêkin a Ji bilî Bisilman û Mesîhiya çi netewê dî, çi ayînê dî, çi olê dî Şingalê hene? Sê olê ê serekî hene Şingalê, Êzidî, Bisilman, Mesîhî. Mesîhî gelek neman çûne Bexda û çûne derve. Şînwarên Mesîhiya jî me hene Dêrasê, me heye Mamîsê, navek ji navê Kersê Mamîsê. Mamîsê ew bi xwe navekî kildanî ye. Em ê Mesîhiya. Me got ê şînwarê me got ê Êzidîya û Bisilmana me got ev her sê netewe Ev her sê ol, olê ê serekî li Şingalê pêkvejiyanek bû. Hedde eşîr me hene, meselen Heska, meselen Hebaba, Hebaba eşîreka nav Şingal de ye, eşîreka kevn e. Navê bo nimûne ez neşêm navê hemî eşîra bibim ka çi hate. Merem yê yê şemiya kevntir, şemiya pitir desthelat li deverê kirî. Ez ez bo birayê xwe bêjim. Hebaba ji Hubêba hatine. Mintiqeka Diyarbekir in, noke li dora Şingalê, nav Şingalê re Hebaba zahv in e, eşîreka mezin e. Ew ew eşîra û eşîrê dêt hindek ji wan eşîra bisilman in, hindek êzîdî. Pismamê êkin e, êzîdî û bisilman in. Heke şerê Xwedê neke ser, mesela Heska, mesela Helîqiya, Mêrka, ev hemî bo nimûne bisilman û êzîdî ne. Heke êk şerê êk ji van eşîra bike, ew nabêje ev e bisilman e, ev e êzîdî ye. Ew dê çê çekê xwe li girê û dîfaa vê eşîrê ka. Ev nisbet. Nisbet pêkvejiyanê ez bo birayê xwe nimûne du nimûne. Her hevala jî amaje pê çendê da ku Şingal Kurdê resenên Şingal cihê pêkvejiyanê ye. Belê. Aya yanî dîrokê de ku kevin de Şingal wisa pêkvejiyan bûye ji ber hindî jî ev bûye êk şwanegera ku ku biyanî an nehezên miletî hêrişê bikine ser vê pêkvejiyanê. Ekîd. Pêkvejiyana berê her bi nav û deng bapîrên me û bav bapîrên me min em çên behsê çi bikin. Meselen pêkvejiyana al Şingalê ew milet ew dever ragirt. Beh ez dê du nimûna înim. Me hebû sala 2010ê Qasim Hisên Berces êkî zêdî bû. Bûn întîxabatê Perlemanê Iraqê 2000 û hindek nav deng birin ji misilmanan. Me êkî di hebû dibêjinê Mihemed Casim Mihemed Eswed nokey bisilman e. Bes wî zêdeyî 2000 û tiştek dîsa wî ji dengê Îziliya ka eşîra wî baba Hababa na, me ne me got Hababa Îzilî bisilman na, dengê xwe danê. Ev bisilman bûn Îziliya dengê xwe danê. Ev Îzilî bû bisilmana dengê xwe danê. Yanî ev e delîlê pêkvejiyanê ye. Bapîrê me Hecî Xidirê Hemzo wextê Tawusit hate wêrê, min digotê tê du pez sê pez dikirîn, me digotê çi ye ev e got ev xêra Tawusê min çêdikin. Bavê me yekî ji damezrênenê partiya wê derê sala 49ê firar bû li salê 50 de çû malê mesela bavê qaymeqamî Dexîl Qasim Hesûn ma Smaîl Ehmed Meto paşî bo çêt kirin got tî proje tu Yani mamosta em şê bêjin ruh û rîşalê di vê pêkvejiyana ku Şingal heyîn ser alî fikrên siyasî û fikrên cuda û her aliyekê de yanî pêkvejiyan serê her tiştî ya Şingalê. Pêkvejiyan tu çî noka dev kîş miletê her sê ayîna êkcar îzlî tu çî werê tu bêjî min çend mirov haşa yanî dûr min hindek mirov kuştine dibêjê were kerem ka êk nahêlê êk nêzîngî te bê yanî nisbeta Şingal eva eva heye ev kontorekî baş me heye û nav û denge Şingal pêkvejiyanê hêla çi cara van netewa şerê yekû din e van ayîna şerê yekû din nekira. Ayînê Şingal çi cara nexweşî nêva wan peyda nebûye her êk dest bûn êk weka çawa dibêjin amade bûn Şingalê biparêzin. Mamosta em behsê aliyê çikî babetê me girêdayî dîrok û kiltorî ye. Em behsê kiltorî bikin ku aliyê zimanî, aliyê dabûnerîta, aliyê cil û bergan, serederiyan rojane. Pitiriya xelkê Şingal ez bawerim ji bilî ku em behsê terîbê bikin zimanê kurdî taxivin. Heta ku wek cenabê te amaje pê dayî Şingal yanî pitiriya xelkê êzdî ne, ola êzdî ya pitiriya tiştê wan bi zimanê kurdî ye. Rojan her tiştê wan kurdî ye. Lê Xwedêperestiya wan, îbadeta wan bi zimanê kurdî ye. Yanî çawa şiyane vê çendê parêzin ku ku kiltorê xwe, zimanê xwe çawa şiya parêzin? Çi egerên vê çendê bin ku şiyane vê yekê parêzin? Dê bêjin ma li vê rê bêjin boçî egal wiha ye, egal tiştekî ereba ye, hûn kurd in a, çi çi peywendiya egalê bi we re heye? Egal kengê hate û boçî? 1913 bapîrê mû babîrê Şingal Hemî êkî jê egal nebû barî 1913. Yanî berî sed û tiştek sala. Berî ku egalê bin cil cil û bergekê taybet hebûye. Kulavêt kurdî û dersoka kurdî bû. Ez çone Mîsil bapîrê dima xelkê Mûsil haşa sohbet bi wan dikirin yanî tivlê şitya tavîtina wan rabûn çi kirin mecbûr bûn herkê egale kir bi kevçê xwe kir wextê şine egal li ser xwe kirin. Me got Sebeba duê egalê 1913 me behsê terîbê nekir berfirehî, me mecal nîna bi terîbê behs kir. 1913 me got egal çêbû, çawa çêbû? Çar binemal hukm li Siûdiya dikirin Al Hail, Al Reşîd, Al Şemer, Siûd. Şemer û Siûd pêk nekirin Al Siûd. Al Siûd 430 xêzanê Şemer derê xistin anoker li Rebîa ne. 130 xêzanê ji wan bi egal bûn, ereb bûn hatine Şingal. Xelkê Şingalî kêm bû berê xwedayê tê ev heme bi egal in e. Gal ku sitaret kirin pê, ka êk nêzîkî wan nebe, herdî zulm li hate kirin Şingalê. Ev du sebebê serekî bûn ku Şingal egal peydo ke egal nemaye û mizgînî egal piçek piçek diçê berûcirkêt kurdî ê dirasin diçê. Belê mamosta dîsa jî em behs bikin ku me behsê zimanî kir. Belê. Aliyê dîrokî de ku kesê dîroknivîs, kesê nivîser, em şên bijin heta ku kesê hunerî aliyê stranbêjiyê de Çend şiyayne zimanê kurdî nivîsînên xwe de parêzin, çend amaje bi tiştê kurdî de dikevin de. Ma Hebûyne ku ku ma ew ê dengbêjê bi nav û deng me hebûn, gotinê Qasimê Meyro. Qasim. Ma ma hebû Biroy Şerqî. Ev dengbêj bûn. Hindek dengbêj jî ji ji Kurdistana Bakur dihatine Şingalê wekû yanî em çi bêjin Wekû misabeqet kirin kî bitir het sê roja sê roja li serê meqam digotin evî Qasimê Meyro çu cara negota ez nizanim û ev meqa yanî ew û Biroy Şerqî û hêja noka me hene evê sax lazgîn Xwedê emrê wan dirêj ke û me hene Miço Pîr Miço me heye Pîr Guro ço emrê Xwedê ke bi rehma Xwedê ev hemi folklorê kurdî ye. Heke em bêjin bo zimanî. Kerem kir te got min bo zimanî. Zimanê resenê kurdî me heye, hindek peyv me hene. Il Şingalê de xaseten birayê me êkcarî yanî bi taybet îzîdî. Boçî îzîdî gelek danûstanê gel ereban e. Kurdîniya wan a resen maye. Boçî em bêjin kurdî di resen? Ew sebeba reîsî ye. Êk ji wan mesela dê bêjî il vêrê dê bêjî êkî êkî piçîka tiştekî dibêje rawesta. Tu çawa ew rawesta xelet a. Rawesta çi ye? Ne durist e. Rawesta yanî lazim e ji pêr ve rabê. Xelkê Şingalê nabêjin rawesta hek êkî tiştek kir, xelete kir, dibêje hêsab a. Ev ne li vêrê heye, ne li Silêmaniyê heye, ne hêsab e. Ev peyveka min got Yeketiya Nivîserê Kurd min gelek kom kirina navê peyvê ê Kurdiyê de resen. Meselen dê bêjî eva dê xelkê vêrê bêjê Kurdên me vêrê Erbîlê Silêmaniyê bêjê îzdîham. Îzdîham erebî ye. Dê bêjê qelebalix. Qelebalix tirkî ye. Qelebalix bi tirkî ye. Bes tu bêjî kevzehî. Kevzehî, ev kevzehiyek yanî îzdîham e, yanî alem xir bûye li def ê. Bêje gelek tişt me hene. Meselen feqera eva dê bêjê eva destî em bêjinê movk. Ew dê bêjê evê êkî bêjê tî temahê haşa êk filan bêjê temah, temah em bê temah erebî ye em bêjê nexor. Bêje me gelek lîsteka temam me heye. Mamosta Çîna nuxbeyan ji çîna bi rewşenbîriya êzdiya ku niha mamostayê zanko hene, nivîser hene, rojnamevan hene. Çend çiyayna xwe wek van peyvê tosa em şên bêjin ferhengeka parastiya zimanê kurdî xomalî. Çend çiya xwe lê bikina xwedan bêxine ber çapê, sibehî belav bikin, xelkek baştir nas bike, aliyê dîrokê ve bête parastin. Ew bi xwe Bizafe bûyne. Ev ergê yeketiya nivîsera ye û ergê divêt Em lê bigerihin ew ser erkê me Şingaliya jî radwestê. Em ke roşenbîrên Şingal divêt em van min nivîsîna û min daye yekêta nivîsera min gote loka wekû ferhengekê çê dikena min gote kak Misedeq tovî me heye hindek peyvî wisa em dê vê ferhengê ken sopasê fe got em sopasiya we dikin. Seyda em bêjin arê roşenbîrî Şingalê te behsê wê kir me 2300 mamosta hene li Şingalê. Me me 93 roşenbîr û rojnamevan hene. Me çar senterê di roşenbîrî hene. Êk ji wan senterê me bû, senterê Lêbonê ez berpirsê wî senterî bûm. Ev hemî ehlê roşenbîrî piştî 2003 me heşt cerîde hebûn. Cerîda Dengê Laliş, Dengê Çiyayê Şingalê, Cerîda Roj, Cerîda Mehder. Ev hemî Şingalê hatine der û Şingal bajarekî dûr dirêj 180 kîlometre wekû Serok Barzanî gotî Şingal ya dûr e ji Kurdistanê bes xwe parastin. Mamosta em behsê hewekê bikin ku Şingal an jî hêrişa DAIŞ bû ser Şingal. Heger bi şêwekî giştî em bêjin DAIŞ viya çi Şingalê bikit yanî boçî Şingal heta niha jî hatiye paşê xistin yanî ji aliyê kulturî û dîrokî ve tu bo me ron. DAIŞ hat Şingal tedmîra Şingal, Şingal nehêlana şaristaniya Şingalê. Nehêla Kurdîniya Şingalê hat. Yanî efwen mamosta em şên bêjin eve plan dariştibû ji aliyê rêxiraw têrorîstiyê DAIŞ û ew hêzên diyên ku hêrişê dikin ser yanî merema wan ev e? Mera wan ev bû merema Kurdîniya Şingal têk bibin. Birateha Êzîda û Bisilmana têk bibin. Pêkvejiyanê têk bibin. Menteqê biherifînin. Şaristaniya wê têk bibin. Mesela em bêjin bo mezarê hatîna herifandin. Gelek mezar herifandin, em dê hindeka jê bêjin mezarê meselen ê nefsa şinga nav bajarî mezara Mam Harû herifandin DAIŞ, mezara Sîd Zêne, mezara Wêlada, mezara Pîr Zeker, mezara Qember Elî, em dê ên mezara Amadîn, mezara Îzî bi nisbet Îzîdiya, mezara Reşka û mezara Simaîl Beg û gelek mezarî dijî hemî. Yanî ev hemî mezarên dîrokî ji aliyê rêxirawa DAIŞ ve hatine ji nav birin. Belê. Aye yanî ev e nabite eger e ku sibeyî Piştî çend salekê dî Şingal ji aliyê dîrokî ve piçekê kartêkirinê lê bête kirin, berze bibe di nava dîrokê de. Na, ew xwe cû. Divê çi bête kirin ku ku ev tişte her çi nebit ava may bête parastin. Belê. Şînwarê di wan ê evê xerakirîn, evê têkbirîn, ew her mana. Rojekê heka DAIŞ inşallah nêzîktirîn weqt Şingal rizgar dibe, ew tête avakirin bi şekilekî baştir inşallah û ew dê mînê û ew Şingal dê te rizgarkirin û dîroka Şingal çend şer li Şingalê çêbûne ev e 6000 sal e Şingal nehate gorî xelkê Şingal berxwedanek kira ku çi caran neşên dîroka wê, folklorê wê, kurdîniya wê kêm bikin û zererê lê bikin. Dîsa mamosta em behsê aliyê ku aliyê dam û dezgehî bikin nimûne behsê bikin Şingal Her çend em teselsela zemenî dîr ketin ku me behsê niha kir bes em behs bikin ku Şingal kengî boye qeza aye serdemê boye qeza heta niha yanî çi guhorînê di pêşçav di aliyê dam û dezgehên Şingal de di aliyê rewşenbîrî de di aliyê dabûnerî de li Şingal peyda bûye. Şingal sala 1921 bû qeza. Belê. Yekemîn qaymeqam Hesen Findî bû. Belê. 41 qaymeqam hatine Şingalê. Heta 2003 ê qaymeqam ji xelkê Şingalê nebû. Piştî 2003 du qaymeqam hatin, Dexîl Qasim Hesûn emrê wî dirêj bê û Muyeser her du noke mewcûd in, her du ji Êzîdiyan e, qaymeqam in. Êk qaymeqam li devera Şingalê nebû ji xelkê Şingal. Yani mamosta ez barim wextê me gelek nema me dixwast ku em gelek pitir danûstanê ser Şingal bikin çikî ji aliyê dîrokî, kiltûrî, ji aliyê her tiştî ve Şingal dewlemend e ez barim dê dewlemend mîne jî. Heger cenabê te peyveka dima yê sebit ser babetî dê xweşhal be. Me divêt Şingal bête parastin û bête rizgarkirin û xelkê wê bête qerebûnkirin û zilmeka geleka mezin li Şingalê bû û dîroka Şingalê eva noke me saetek boran bi saeta xilas nabê. Bernamejê berfireh divên û herekî taybetmenda xwe em dişên bo bînerên xwe heke destûrî dane me her qenatekî kurdî em xizmeta ew minteqe Ehzabên Kurdî gelek xwe kirin xudan û ew dê dête rizgarkirin û dê DAIŞ ji wê rê çê û dê te avakirin û dilê Şingalê xelkê Şingalê bila xweş bê ew dê êne qerebûkirin û ew zilm li ser wan namînê. Belê mamosta ez hêvî dikim ku min û cenabê te şiyabit her çune xizmeteka biçîk bo Şingaleka mezin kiribit. Bînerên hêja em xweşdivî vê yekê jî em hatine dawiya bernamê xwe. Bi wê hêviyê ku me şiyabit em xizmeta we yên hêja bikin. Spas bo bîneriya we. Spas bo mamosta mêjonivîs û rojnamevan Rostem Şingalî ku di gel me de amade bûy. Gelek spas ku te zehmet kişand. Spas bo televîzyona Behdiyan, spas bo Seyda zor spas ya bînera jî dikin. Gelek spas, Xwedê di gel we be.